خباتên piştgiriya waneya Kurdî li erd û ezmanan berdewam dike. Paraşûtvanê Kurd Tarık Ayebe ji ser girê Ergebaba yê li navçeya Dêrika Çiyayê Mazî ya Mêrdînê bi paraşûta xwe firiya û banga xwe dê lêderketina hilbijartina dersa Kurdî ya hilbijare kir. Dersa zimanê Kurdî hilbijêrin. Ana em li ser dêrkê difirin. Dersa zimanê Kurdî û ê zazakî hilbijêrin. Perwerdeya Wezareta Perwerdê va mafa dayê ki gelê Kurd bi Kurdî û bi zazakî derzê Kurdî hilbijêrin. Ji ber vê yekê em jî ana ji asîmana dixwazin kî hûn derzê Kurdî û a zazakî hilbijêrin. Li gorî salên borî îsal eleqeya serîlêdan û xwedî lêderketina waneya Kurdî ya hilbijare gelekê berbiçavtir berdewam dike. Ji her aliyên civakê welatî piştgiriya hilbijartina waneya Kurdî dikin. Paraşûtvanê Kurd Tarık Ayebe yê 48 salî jî bi vê çalakiya xwe 45 xulekan firiya û piştgiriya helmeta zimên kir. Tarık Ayebe got mafê perwerdehiya bi Kurdî mafeke rewa ye û di vê welatî vî mafê xwe bikarbînin. Va mafekê rewayê vî mafî Wezareta Perwerdeya a Tirkî didime. Yani ne qedexeyê hûn herkes Kurd ciwan ê pola 5 6 7 8 kanî serî lê bide. Me firînek ji bo wê pêkanî. Wek em daxwaza me ji dayîk bav û zaroka heye zimanê Kurdî û zimanê zazakî li dibistana hilbijêrin ki zimanê Kurdî nê wendakirin. Paraşûtvanê Kurd dibêje dê her piştgiriya hemû kar û xebatên pêşvebirina çand û zimanê Kurdî bike. Heta heftê Sibatê jî xwendekarên ku di polên 5, 6, 7 û 8 de dixwînin dikarin dersa Kurdiya Kurmancî û zazakî ya hilbijare bibijêrin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Dêrka Çiyayê Mazî.